Lîstikvanên Şanoya Bajêr ya Amedê piştî ku li ser biryara Qayyûm ji kar hatin avêtin, bi navê Şanoya Bajêr a Amedê şanoyek nû ava kirin. Lîstika yekemîn a Şanoya Bajêr, stand-upa Özcan Ateş a bi navê Dawiya Dawî bû. Ciyê sahneya Şanoyê, ciyê berê ê navenda Şanda Diyarbekirê bû. Gulrex şaredariya bajara mezin a Amedê li nav avahiya galeryayê cî digire. Özcan Ateş, lîstika Dawiya Dawî li ser serpêhatiyên xwe yên dema şaredariyê de amade kiriye û bi zimanek kin û performansek baş lîstikê pêşan da. Özcan Ateş di dawiya lîstikê de anîsman ku hunermendên Kurd ji sıfırê dest pê dikin, bi salan ke didin û got bi destê Qayyûman kedawan ya salan ji destê wan hatiye sendin. Edîtora Ajansa Jînhayê Rojnamevan Zehra Doğan bi navê 141 pêşengeha wêneyan vekir. Zehra bi eslê xwe li zanîngehê perwerdehiya wênesaziyê tewa kiriye. Zehra Doğan dema qedexa derketina derve ya li Nisêbînê nêzî 5 mehan li Wirma û ji wê derê raportan amade kirilê. Piştî qedexa rabû, Zehra hat kirtin bi îdaya ku propagandaya terorê kiriye. Rojnamevana Kurd ji 4 mehî zêdetir di girtîgehê de ma, lê neha doza wê didome. Zehra da zanî ku 141 roj di girtîgehê de maye, lewma navê pêşengeha xwe jî 141 daniye. Pêşengeha min navê zaten 141 141 çi ji bo min manayê pir mezin e çünkü ez li wê derê jiyanekî pir cuda jiyanekî belkî ez emrê xwe hiç nebînim û jiyanekî komînal jiyanekî ez xwe nas kirim wê derê dî ji wê derê ez xwe nas kirim ez wê derê firçeya xwe jî nas kirim ez kîmlîka xwe yî nasnama xwe yî ressamtî min nas kir zaten rojnamevan bûm li wê derê ez xwestim gelên wê derê çi êş kişandinin êşê wan bînim xêz bikim êşê wan bînim ser firçe êşê wan wekî belge yani ji resim çima belge çê nebikî em karin bi resima jî belgeya çê bikin yani ji ber wê min xwest kî ez hêstên xwe û hêstên jinên Kurd çawa li vê êrişên nav vî şerî de çi hîskirinin çi dînin ez wêya bi tarzekî kurdevarî tarzekî güncel sanat ama ber wê jî dîsa rengên kurdevarî çê bibe û bi rengên kurdevarî ez wêya hêz bikim. Zehra demet girtîgehê de 6 wêneyan çêkiriye lê nehal pêşengehê 27 pêşandan ku piraniyên wan jî portreyên jinan e. Tiştekê yani tu bitirstî tu tiştek neke wê gava tu dibî tirsonek lêbîlê tu bitirstî tu tişta dîsa bike tu devam bike wê gavê tu dibî hunermend wê gavê tu dibî gelekî mirovekî protest. Hêjayê gotinê ku Zehra ji ber wêneyên xwe jî tê dadkirin, bi hiceta ku bi van wêneyan propaganda kiriye û gel seqê kîn û nefretê kiriye. 23 mehê doza min ew devam kir ceza jî dixwaze zaten. Tedirginlik heye lêbelê ez tekevim jî hundir ez dîsa devam bikim yani ha der ha hundir der xweştir bû azadî xweştir e lêbelê wekî tiştekî li ser enyamên hatinî nivîsandin em ê werdewam bikin yani. Xecî Can Faqîn, Dengê Amerîka, Amed.